Mijara nenavendî û navendî ev pergala han bi şêwazekî rojana di ragihandinê de li ser asta herêmî, li ser asta navdewletî kesayetên bandor, kesayetên wek Tom Barrak em bêjin gelek cara behsa vê yekê tê kirin. Lê tiştek timî heye. Car carna dibê nenavendî û federalî ye, federalîzm. Gelo ew têvilî em bêjin yeksanî îxtîlaf navbera van du têgehan de heye wek sîstem, wek cîbicîbikirina sîstemek nûjen di welatê Sûriyê de. Mişkilê pirsgirêkên ku Sûriyê ê siyasî nirxandinê min bê di pirsgirêk di zihniyetê siyasî de ye. Yanî tefkîra wan çû ye. Lê balê xwe pê diyê 54 sala rejîma behs bî. Naka tu dibînê muarada koalîsyon daxê sultê teslîm dibê. Di rê û rêbaz de eynî di milê siyasî de bi zihniyeta rejîma behs difikirê. Di vir de meheta ke gelê Sûriyê, şoreşa Sûriyê, berxwedanî, viqa şehîd, goçber bînder di milê siyasî de, di milê aborî de, di milê civakî de, di milê dîrokî de ma tu ti fêde me ji vê şoreşê nedî. Aha. Êdin navîndina min ez timî dibîm cehl siyasî nezanbîna siyasî heye. Yanî daxê partî ke ya hikûmeta demkî naka li Şamê. Siyaset hikûmeta demkî naka dîroka Sûriyê rast nexwendiye. Daxa bixwenda ê çareserîk ji demê pêş re ê dîna. Di milê biratîk de ti gavin cidî ji bo çareseriya siyasî ji bo gelê Sûriyê natê avêtin. Ne di milê destûr de, ne di milê qanûn de, ne di milê tiştekî de. Gotina federalîzmê ew nenavendiyê red dikin yanî weke dibêjin napejirînin. Mebest jê ne ew e ku sîstema dewletê ew ew dixwazin ku desthilatdariya xwe di hundirê Sûriyê de isbat bikin wek dewletek weke te gotî sunnî tenê.